Li gel hevalên Mele Mistefa Barzanî em vê dîbêtê pêşkêş dikin. Li cem Mam Kazim bûm. Hez dikim Mam Kazim ji me re behsa derbaskirina çemê Aras bikî. Hûn çend kes bûn, di nava we de kî hebûn, çend rojan dirêj kir? Belê. Rûbarê Aras bo Barzanî û hevala mezûzeka zor a mezin bû. Belê. Çunke me şerek li Nêzîk Araratê tige hikûmeta Îranê kir, şer zorê mezin bû. 271 dîl me girtin. Ê Îranê bûn. Ê Îranê. Eskerê Îranê bûn. A, pênce hêstir xwe bar ve me girtin. Em li hikûmetê derbas bûyn bo rexê Arazê, hikûmeta Îranê li pişt me ma. Em çûyne bi cihayê Araratê. Ku mabênê Girîdax du qûçê bilind in bi befrê dapoşî bûn. Eşîretek lê bû egotê Celalî. Li dem Araz û Merûmalat hebû, havînê ji dayêne Kistana Hacî Beg, çunke çiyayê Araratê cê koçeranî ye, berdelanekî bilind e. Ew koçeran nan neda me. Hindî ku em çoy hemû kurdan nan da me û îhtiram bo me girt, ewa koçera nan neda me. Mela Mistefa jî got bi xurtî nabî. Mela Mistefa geştine nav koçera Mîrhat Ehmed Akreyî. Ê jî tege me bû Mesîhê gotê labko Qumsolxana wir bi şol kir bi Rûsya zanî. Mirovekî se gotê Mihyedîn Babezade. Tirk bû, anî bo Tirkiyê hinar nesa ava Arazê. Li Arazê derbas bûbûn û tek mirovê wê eşîretê tege çûbûn. Got bo Mîrhate em dê xeberê deyne Baku. Azerbaycan bû. Baku dê de te Mosko. Mosko tebî xeberê bide te be. Layê yek heftî dê pê çî. Ew ji rêka ango dê den an nade. Hûn çend kes bûn dema we çend derbas? Em 500 bûn. 500 kes bûn. 500 hevalê Barzanî. Xelkê din di nava we de hebûn? Xelkê dereveş hindek Kurdên din mesela, Kurdên dervayî. Kurdên derve 57 li Arazê tige me ew berî Arazê hatin. 57 kes ya eşîretê berê hindek xelkê dewrûberê Suleymaniyê bûn. Hindekê Amêdiyê bûn. Hindekî Akrê bûn me ew bi te re bi hesabekê din. Nexwe şeş şikak dige me bûn. Çend rojan hûn çûn riyan meşiyan çend Rêka me ku em li Gadarê derçûyn bo Saha û Arazê 64 roja. 64 roj. Birçî nedibûn nan, xwarin, vexwarin we ji ku peyda dikir? Me li Gadarê ku verê ketîne te hergoş nan bi dest me neket zorê kim bû. Û beçoyne Ergoş ew eşîretîş ya talan kirdî bû çunke Barzanî ne berê heme neçibûne Îranê. Emanî be pitir çibûne Îranê. Nanîş ew wexte herba malwêrankera Elman û Rûsa bû ku dinya tê da xirabûyî nanê kim bû heme tiştê kim bû. Û me 25 roja li nav Mizûriya mayn Mela Mistefayê xwe girtibû. Heta ku rêk bo me minasib bibî li sermayê û li baranê û li befrê. Çunke heke me zû çûbayne me de tûşî nav befr û sermaya zor bî. Buhar çêbû Tirka rexê şîmalê li me girt. Iraqê ji li Amêdê, li Akrê hate Barzan û li Siyayê Şirînê hate Dola Horê, li xeta Riwandizê jî hate Şêrwana Mezin em gemara dayîn. Mela Mistefa rêkek vedît bû. Di nava we de bû Mela Mistefa. Bi we re bû. Mistefa li gundê Hergoş bû tena me bû. Leşkerî li dewr û belayê belav kirdî bû. E gotê qole qole bûn her cemaetekê bo xwe serokek diyar kiribû. Anî kiribû kiribû bira gewrê xwe. Mela Mistefa rêkek dît bû ve çiyayê bêdavê yek textê befrê bû tirka negirtibû. Tirka rêka Îranê li me girbû ku em netîne ve Îranê. Ewan fikra Rûsya li me nebû. Ewan we zanîbû Êraq û Tirk û Îrana ku venêtînekey ketîne destê me an dê girîn an dê kujîn. Yanî çi tiştê dike dane nabû. Em te çiyayê bêdavê rabise ketîn. Em daxilî Îranê bûn yek heftiyê bênan. Li gundê bêdavê heta. Bergever û Tilgevera nan nebû. Bes Kurda nan neda me. Berê em li gundê Dirivê derketîn heta çoyne Cêrmê yek gund li ser rêka me bû em gotê Bayê. Bayê ji heft mal bûn. Heft mala 500 kese nan nedayê. Ew ê şidî belê re rûnişte hel lê bûn nexwe em çoyn. Û lev jî ji wê ve ev bi nav eşîreta Rasoyî şikak bûn, milî bûn, kardar bûn, zor eşîret bûyîne bê çoyne gund bi gund şareza da me, nane da me, nan bo me tîna ser rêkê Kurda bê qisûrî. Belê ku em çoyne nêzîkî Makoyê xelkê wê dê a Tirkiyê Azerî bûn, nan neda me. Azerî bûn. Gundî sol kirdin. Teqrîben bê nan mayîne ve bê şerreza mayîne ve me geştî lê û şer qewima. Hûn poşman nebûn? Pişê her roja zî pişêman nîme, wê roja ze zî pişêman nîme. Me kurdî nekirde pişêmanî bo me nîye. Çi pişêmanî ye? Belê. Mam Feqî em ê.